Şev baş. Zanê em sîrik çê dikin, heyat çê bûwe. Me her sê zanê hingî dilê maşala safî ye û mido. Hîç neyeke go kîn û ofke û tişk nakevê dilê min de bi Xwedê. Me çima bêhna wilo dilê min paqij e. Her sê galonê min sibhanallah ne kêm ne zêde weke hev derketin tişibûn û mido. Û hawnî dibînin me ji youtube qenala xwe re çêkir zanê mifte bû devê vê û. Nikarî bikî. Aa qewet nîne bi Xwedê di laşê min de no. Nikarim temam me qaxetek jî hawnî dibîn sîrkê me bi vî mucbî çêbû. Ka hê de zî galonê jî ve me mifte me mifte nekiriya. Ha halos qaxetê dideyn me ser wa hawnî dibînin. Heyat çêbûwa divê min oka heyvekê di heyva bi kes dê jî. Wenn ihr die Adresse für den Bauernhof haben wollt, schreibt uns bei Instagram in den DMs. Ê ku adresê bixwazê panîr sîrik jî ji ber ku li cihê panîr e ev sîrik ew jî ew çê dikin. Ku hûn bixwazin di Instagram prîvatê de ji min re yas kin pêşî bibine abonenta min. Abonniert erstmal Û destê folgt xwe uns. desteka xwe jî ji me qut nekin destê xwe jî yanî ji me qut nekin. Û hawnî dibînên û heydên ha şeva û bimênê xweş emanetê Xwedê bin Rebî. Hewlê Umudo. Ja. Erê wela di heydê bay bay.